Belê Lavrov wezîrê derve yê Rûsya îro hevpeyvîneke wî li gel televîzyoneke Rûsî hebû tê de behsa Kurdan kir. Yanî beşekî cidî ji wê hevpeyvînê li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê bû got di van demên dawê de gelek şandên Kurdan tên Moskow û diçin. Lê bi qasî ku min li jê fêm kir min hemû hevpeyvîn temaşe kir lê gudarî kir. Ji helwesta Kurdan nerazî ye. Lavrov dibêje Kurd bê helwestin, bê îstîqrar in. Eger Kurd xwedî helwesteke cidî bin, Mosko amade ye alîkariya Kurdên Sûriyê bike. Ev gotina Sergî Lavrov e. Behsa naveroka wê hevpeyvîna Lavrov dikim. Sergî Lavrov, wezîrê derve yê Rûsya, di wê hevpeyvîna xwe de çi got? Got, Zû be dereng be wê rojekê Amerîka ji Sûriyê derkeve û divê her kes vê yekê bizanibe ku bi awayekî demdirêj Amerîkî li Sûriyê namînin. Her wiha got, divê Kurd bi taybetî PYD û MSD, Meclisa Sûriya Demokratîk, helwesta xwe ji diyaloga li gel Şamê eşkere bikin. Dibêje divê heta niha helwesta Kurdan ne diyar e. Bi taybetî di derbarê hebûna yan jî derbarê diyaloga li gel hikûmeta Sûrî. Her wiha got, Amerîka dest daniye ser petrola Sûriyê wê petrolê talan dike, ev yek jî ji aliyê Rûsya ve nayê qebûlkirin. Dibêje, Tirkiye YPG baskê PKK yê Sûriyê dibîne û di çavê Tirkiyê de YPG terorîst e, ew jî vê yekê tê digên û naxwazin li hemberî Tirkiyê rû bi rû bibin. Ev Lavrov dibêje. Got, dema ku Donald Trump eşkere kir ku ew ê ji Sûriyê derkevin, ji bo diyaloga bi Şamê re Lavrov dibêje. Kurdan hawara xwe gihandine Rûsya û xwestin Rûs alîkar bin ji bo ku Kurd li gel Sûriyê bidin û bistînin. Lê dibêje piştî ku Pentagon got ew ji Sûriyê dernakevin, li Sûriyê dimînin, Ji nişkê ve helwesta Kurdan hate guhertin. Wezîrê Derve yê Rûsya dibêje, eger Kurd helwesta xwe bi Şamê re eşkere bikin, Rûsya amade ye bi her awahî alîkariya Kurdan bike. Dibêje, Kurd car caran serdana Moskow dikin, lê helwesta Kurdan ne diyar e û Kurd ne li hev in. Di derbarê Sûriyê de got diyalogeke serbazî di navbera wan û Amerîkiyan de heye ji bo ku li ser axa Sûriyê hêzên Rûsî û Amerîkî neyên hemberî hev.